Roja 13. Yekem car me hez ji Mesîhî kir. 1 Yûhenna 4, 19. Em hezjêkirinê dikin çunku li berahiyê wî hez ji me kir. Xwendina evrokeya Pirtûka Pîroz 1 Yûhenna 4, 7 ta 21. Ayeta serekî li bîra min diînît ku ne em bûyîn me destpêkê hez ji Xwedê kirî, belku ewî berahiyê hez ji me kir. Li demekî da ku em ne dinyas û di gunehkar bûn û dijî wî bûn. Lewma hezjêkirin û qurbaniya wî ne encamê hezjêkirina me bo wî bûn. Gotineka Kurdî ya hey dibêjît. Ez dibêjime te mam, xal çunku ez pêtêvî harîkariya te me. Belê hezjêkirina Xwedê berovajî evê gotinê ye. Ya bê merc e. Her çawa bît hezjêkirina me bo Xwedê û yên dî rengvedana hezjêkirina wî bo me ye. Demê em evê hezjêkirina mezin dibînîn ku hemî sinoran derbas diket û hemî yasayên cîhanê werdigêrînît. Em jî fêr dibîn ka hezjêkirina rasteqîne çi ye. Di cîhanê de hezjêkirin mercî ye û li ser berjewendiyê ye an ku divêt bo min baş bît. Paşî ez dişêm hez ji te bikem. Belê hezjêkirina Xwedê ya ciyawaz e. Weku hezjêkirina dayk û baban e bo zarokê wan. Dayk û bab zarokekî xwedan dikin çunku hez jê dikin. Têbînî bike. Dayk û bab hez ji zarokî dikin berî ewan bibînin jî. Her wesa ew cil û berg û landik û şîr û hemî tiştan bo wan berhev dikin. Xwedê bi evî rêkê hez ji mirovayetî diket. Ewî erd û esman ji ber xatira mirovayetî afirand. Paşî ewî mirov li dû wêneyê xwe afirandin û desthilat dayê. Zêdebarî hezjêkirina Xwedê bo me. Mirovan xwe ji Xwedê dûr kir. Belê zêdebarî dûrkeftina me, Xwedê berdewam hez ji me dikir û bû nava evê cîhanê bi rêka ji dayîkbûna Îsayê Mesîh hate xwarê. Mesîh hat û li ser destên ewî xelkî wî afirandî hate azardan. Mesîh hat da ku soza Xwedê ya rizgarkirina gunehkaran bi cih bînî û ewan pitir nêzîkî xwe biket. Mesîh li şîna me bû qurban da ku ew jiyana her û her pêşkêşê me biket û bi rêka kerema xwe me nêzîkî xwe bikete ve. Ezîzê min, eger tu tewbê ji gunehên xwe bikey û baweriyê bi Îsayê Mesîh weku qurtalkerê xwe bînî, bizane ku tu hatiye qurtalkirin û peywendiya te li gel Xwedê li ser binyatê hezjêkirina Mesîhî bo te. Ne hezjêkirina te bo wî, perestin û xizmeta Xwedê rêkên bi dest ve înana hezjêkirina Xwedê nînin. Bi rêka merdênî û xwasteka wî bi xwe. Ew hez ji me diket. Dibît hezjêkirina me bi Xwedê kêm û zêde bibît. Hindek caran bihêz, hindek caran jî lawaz. Belê hezjêkirina Xwedê bo me çi cara kêm nabît heta ku em bikevne gunehê jî da. Bêguman, gunehê me giyanê Xwedê xemgîn diket. Rast e ku Xwedê me rast vediket. Belê ev rastvekirine ji hezjêkirina wî ye. Belê armanc ew e ku me bizivirînî dev xwe, ne ku da me gunehbar biket. Lewma erê pêtêvî ye çawa em bersiva evê hezjêkirina Xwedê bo me bideyn? Pêtêvî ye em hez ji êkodû bikin. Mesîh nabêjît ku bi tenê hez ji wan bike yê başê digehîne te. Nexêr. Pêtêvî ye em hez ji dijminên xwe jî bikin û dua bo wan bikin zêdebarî xirabkarên wan. Çunku bi evî rêkê hez ji me hatiye kirin. Belê eger tu wekî min bî, tu hest pê bikey ku hezjêkirina ewê kesî mehal e. Hosa bizane ku Xwedê bi xwe jêderê hezjêkirinê ye, ne em. Bi rêka Îsayê Mesîh li gel Xwedê bibe êk. Tu yê bûye kesekê nû. Tu yê hatiye guhartin. Dilê te yê kevin li gel Mesîhî hatiye xaçdan. Xwedê giyanê xwe yê pîroz daye te, ku êk ji fêqiyê hejêkirinê ye. Lewma di evê werzî de demê em bi rêka hatina Îsayê Mesîh bîra xwe li hezjêkirina Xwedê diînîn, ji bîr neke Xwedê şiyana dide te da ku hez ji yên dî bikey, heta eger ew dijmin jî bin. Ji bîr neke ku Mesîhî li destpêkê hez ji te kir û hezjêkirina wî bo te ya neguhor e. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Erê çawa Xwedê hezjêkirina xwe bo te aşkira kir? Rengvedanê li hezjêkirina Xwedê bo te bike û ji dilê xwe pesna wî bike. Nivêj. Babê me yê li esmanan. Em sopasiya te dikin ji bo kerem û qurbanî û hezjêkirina te ya bêmerc û bêdûmahîk. Em daxwazê ji te dikeyn me fêr bike da ku hezjêkirinê bikeyn. Harîkariya me bike hez ji êkodû bikeyn. Heta ewên dijminên me jî bi navê Îsayê Mesîh. Amîn.